Xwedê naxwaze ku hûn herin cehennemê. Ew diwaze we hemûya têxe cineta xwe û çûna cinetê ewqas rehet e. Kesê ku bibêje ez dixwazim herim cinetê nikare here cinetê. Lê kî bixwaze ji dil de bikêje, cinet jê re belaş e. Belaş e hevan û belaş e em belaş dijîn. Xwestinek. Xwedê dostê mîrovê xwe ye û Xwedê ji mîrovê xwe re dibêje bixwazin bikêjin Xwedê. Îcar ha û birayên min ên delal, hûn çima disekinin? Tenê bi yek xwestinekê bazdin cineta Xwedê ya ku her du ezmanên wê bi qasî her du ezmanan fireh e. Xwedê dixwaze we hemûyan, ji 8 milyar mirovan 80 wan jî têxe cineta xwe û ew tenê xwestinek e. Ji dil de xwestina gihiştina Xwedê.